Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Seydano şeğno ji kerema xwe dakevin meydanan. Em mangel hemû seyda û şêxên tarîqatan dikin. Ji kerema xwe re ji bo Xwedê bi lez û bez dakevin qad û meydanan. Bilxesa em xîtab û bangê efendiyên Neqşî û Qadiriyên ku mensûbê wan gelekin dikin. Em mangel alimên Xwedî îlim û îrfanên wekfan, medrese û seydayên din jî dikin. Em bangel rêberên maneviyên camiyayên îslamî jî dikin. Em dixwazin ku li Tirkiyeyê heta na tiştekî wisa natiye kirin, alim û seyda da neketin qad û meydanan. Muhteremno, îroj rojek cudayî ye. Ji bîr nekin ger îroj hûn da nekevin meydanan, neqîrin, dengê xwe bilind nekin, Xwedî li Müslümanên ku tê qetil kirin dernekevin, ger hûn bi mazlûman re nebin, li pêş xelkê nemeşin û zaliman telîn nekin, wê tucarî hûn dibin vê webalê de ranebin. Hûn ê tucarî wê vêyekê telafî nekin. Seydayên muhterem, efendiyên muhterem. Madem ew heskirokên we hene, ew însan li devê we dinerin, madem ew mirov li çavê we dinerin, ew kes bi we re girêdayîne, wê demê jî kerema xwe ji bo Xwedê êdî vêyekê bikin. Ev hêza ku bi we re heye, ji bo gazeya mazlûm carekê nîşan bidin. Carînan em dibînin û şahid dibin ku qalabalığa we di cenazeyan de geleke. Van girse û qalabalıgan carekî ji bo zarokên Gazê, ji bo dayîkên Gazê û ji bo masûman têxine nav tevger û hereketê. Dibe ku ev banga me negê ji wan. Ji ber vêyekê em bangê li Müslümanên nêz û xizmên şêx û seydayên efendiyan dikin. Ji kerema xwe bangê li ustadên xwe bikin, dawetê li wan bikin ku dakevin qad û meydanan. Ji wan bixwazin ku li pêş kortej, konvoy û qalabalıgan bimeşin. Ji wan re bibêjin di platformên medyan de cî bigirin, ji bo vêyekê israr bikin. Heta di dilê me de derbas be ku di heman wextê de, di heman meydanê de, van şêx efendiyan li cem hevdû bibîne, her yek mîkrofonekê bikin destê xwe bi dorê xîtabê Müslümanan bikin. Gelo hûn bi vêyekê dizanin, wata hûn vêyekê bikin, Müslüman wê îd û cejna duyemîn bikin. Yani heta niha Müslümanên ku nekirinin wê bibînin. Lê binerin hemû serokên kafiran bihevrenê. Ji bo qatîaman li ser Müslümanan pêk bînin, tên bal hevdû hembêz dikin, li hevdû dipêçin. Ma ev ne heq û mafên alim û seyda û şêx efendiyan e. Ma ev yek ne heq û mafên me ye ku em jî vêyekê bibînin. Em li vê derê îlan dikin seyda û şêx û seydayên ku mirîd û talebeyên xwe dadixînin meydanan, em ê tucarî jî bîr nekin. Em ê beriya her kesî li paş wan bimeşin. Bi van hîs û hîsiyatan înya we pîroz û bimbarek be.